Şey ew zîndan hebûn zîndan. Er hîn jî hene rast e. Ha ew zîndan û niha jî zîndan hene. Zîndan hemû jî cihê ku mezlûm tê de îşkence dibînin. Bê sûc û sebeb ewan serok û mezinê wê herêmê zemaneke me bê axa bûn, beg bûn. Niha êdî bûne dewlet û partî. Evane her tim bê sûc û sebeb însanê bin destê xwe de wan dikine hebs û zîndana de qanûn û nîzam ne dijî qanûnê Allah Teala derdixin li xwesteka dilê xwe qanûnekê nîzamekê derdixin ê ku biya wa qanûna nekê wa dikine hebs û zîndana de heta wa dikujin wa ceza dikin. Ya qanûna ku tu derxê dijî qanûna Allah Teala ya. Tişta ku te jê re gotibê reş ma mecbûr e hemû însan jê re bê reş Tişta ku te jê re gotibê spî û ne spî ya. Ma divê ku hemû însan jê re bê spî. Vê na wela min ji filan tiştî re gotiye reş tu jî mecbûrî bê reş. Û ew tiştê ku wî taxûtî, wî zalimî gotiye reş ne reş a. Îslamê gotiye bi spî ya. Tişta ku gotibê spî tu bê reş te ceza dikê. Tişta ku Allah Teala gotibê qenc a me bê qenc a, tiştê ku gotibê pîs a me bê pîs a, tişta ku gobê reş a reş a, tiştê ku gobê spî ye spî ya. Aydî ji berê de jî û niha jî hinek zalim hebûn, zalim hene. Qanûn û nîzamê dijî qanûnê Allah Teala derdixin, yê ku biya wa qanûna nekê, wan ceza dikin, hebs û zîndan dikin, wan dikujin bê sûc û sebeb. Erê. Wellahî hîn jî heyî yanî li dêrê şê gundê wê hîn jî evan tişta çêbûne hîn jî hene. Mezina dema ku Îslam ne hakim bê îro mezina ez ji vê tasê re dibêjim zêr. Ne zêra dibêjim zêr. Erê. Keyfa min jê re hat min got ev zêra. Ez serokê ez sultanek im min got ev zêra. Yekê derkevê bi heyra ne zêra hesina. Ez ê bê te çima wilo gotiya? Te çima jê re negotiye zêr? Te heqaret li min dikê, te li ber min re dibê ez ê wî kime zîndanê de. Sibayî dî yekî din wê were. Yekî din wê derkeve wê ji vê re bê ev zîva. Wê bê ev zîve. Keyfa wî hat got zîve yê bê ev zîve û ne zîve jî. Hesin e. Ê milet rabû got heyra ev ne zîv e. Ev ya hesin e. Wa te çima negotiye zîv? Ez ê te kima hepsê de. Bes her dua jî zulm kir. Heyra heqê vê ne zêr e û ne zîve jî. Ev ne zêr e jî ne zîve jî. Ev ya tasika hesin ya. Tasika hesin ya. Ê lê wadê got qanûna Allah Teala hakim bê. Bê çi çi ya wê wê bêje. Îslam werê Yê bê heyra ev ya hesin e. Ne zêr e jî ne zîv e jî, wê ji qîmetê wê zêdetir jî neke, nebê wele zêr e û zîv e û ji qîmetê wê kêmtir neke, nebê wele naylon ke, kaxez ke. Heyra ne naylon e. Tu bê naylon e jî te tade lê kir. Te heqê wê xwar û tu bê zêr û zîv e jî dîsa te tade lê kir. Îslam gava hat tişta got çi bê? Îslam Allah Teala qanûna wî ya Tişta ku reş bê dibê reş e, tiştê ku spî bê spî be. Her tiştî heqê wî pîvana wî di diyê de. Ê kesên ku li ber vê pîvanê rabê ha ew tenê sûcdar e, gunehkar e. Leydî mesela Iraqê vexwê cezayê wî heye. Zinayê bike cezayê wî heye. Yek yekî yek yekî bikuje cezayê wê heye. Ê niha di dewletê dinyayê de jî Ji xwe Iraq û zina serbest e cezayê wan nîne. Kuştin cezayê wê heye. Yanî ana di hemû dewletê qanûnê beşerî de yek yekî bikuje ceza heye. Lê belê cezayê ku ev dewlet û qanûn û nîzamê beşerî, ev partiyê layîq û demokratê taxûtî ku ceza didin, çi cezayî didin? Divê tu yekî bikuje em ê te kine hepsê de. Ha ku aqrebayê wa, xwediyê wa kuştinê bike, nasê wa kuştinê bikin ceza ji wî re nîne. Yekî xerîban, feqîrokekî bêkes, ti zilamê wî di dewletê de nebin. Ku ew kuştinê bike yê wî ceza bikin. Lê yekî dinê xuyayî bê, zengîn bê, zilamê dewletê hevalî wî hebin, ji xwe rojekê jî di hepsê de nenamînê. Mezheb ya zulm e. Îslam dibêje Tu diziyê bike ez ê destê te jê kim. Ê de êdî di qanûnê beşerî de jî dizî yasax e bê diziyê neka. Lê kî diziyê neke? Mesela tu gundî, tu yekî gundî, tu empûla xwe, ceyrana xwe malê tu qaçax bike ceza li te dibirin. Lê wan şirket û fabrîqatorê zengînê mezinê hevalê dewletê bi trilyona qetrilyona vergî deynê wan heye û ceyranê didizin di fabrîqeyê xwe de. Ceza ji wan re nîne. Tu dizi, tu yekî gundî, şivanekî, gavanekî, bêkeseka. Tiştekî bidizê yê wî ceza kin. Lê van zilamê ku memûr in, qaymeqam in, walî ne, zilamê dewletê ne, mutehîd in, beqan in, milet wekîlî ne, avana qetrilyona diziya malê xezînê dikin, ji wan re ceza nîna. Lê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê çi? Di şerîeta Îslamê de, şerîeta ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji me re anî, got Fatîma keça Muhammed jî dizî kirban min ê destê wê jêk. Ferq nîna ha yekî gundî ha yekî serokê zarwê serokê dewletê. Di qanûna Allah Teala edalet a. A bi vî miqamî. Êdî heta İslam nebe hakim ev zulm ser serê me ranabê. Wê her tim zulm hebe.